Temaşevanên hêja dembaş carek dî em borene bernama me îro îşev bernama me bernama taybet bi were yê bernama me taybet em ê pêngava ku niha ka dest pê bûyê yan jî piştî rizgarkirina Girê Spî ango Til Ebyad û êrîşên ku niha ka dijî gelê me dijî yekîniyên parastina gel û yekîniyên parastina jinê û Siwar Reqa û Lîwa Tehrîr û Burkan El Furat Yanî ev guftûgo û ev nîqaşatê ku çê dibin û ev gotin û tawanbarkirinên pûç ku tên der, em ê hinkî van nîqaş bikin, rewşa siyasî giştî li herêmê piştî va pêngavên pêwîst û stratejîk em ê di vî programî de bi hev re nîqaş bikin. Mêvana me dixwazim bi navê we bi xêrhatina mêvana me bikim. Mêvana me Birêz Henîfa Hisên, endama Desteya Rêveber ya TEV-DEM'ê. Birêz Henîfa hûn bi xêr hatin û spas ji we re ku hûn bûn mêvanê me. Spas. Birêz Henîfa wek ku tê zanîn yanî îro em dikarin bêjin ku wek di gelek daxuyaniya di yan jî wek ku gotinên ku hatin gotin bi rastî di şahiyên ku çê dibin niha li Kobanê û li Girê Spî dibêjin ku hemleya Şehîd Rûbar Qamişlo bi dawî hat. Piştî rizgarkirina Girê Spî yan jî Til Ebyad. Ev rizgarkirina vî cihê hanê Li ji aliyê siyasî ve, ji aliyê polîtîk ve hûn çawa lê dinarin? Belê. Serî de ez dixwazim vê bibêjim. Şeşê heyva derbasbûyî de li kantona Cizîrê pêngava paqijkirina DAIŞ ji herêmên Rojava bi taybetî li ser gundên derdora Xabûr, gundên Xabûrê û ser Çayê Kuzwanê hatiye destpêkirin. Piştî wêna jî Rawya, Mebrûka û Dehma û pişt re jî ber bi Girê Spî ve vê pêngava hat bi destpêkirin. Di vê pêngavê de bi dehan hevalên me ê endamê YPG, YPJ her wiha endamên asayîşê ê erka xweparastinê ê Heres Xabûr ê Meclîsa Eskerî Suryanî şehîd bûn. Tevayî şehîdên qehreman di şexsê Qomtan Rûbar, Qomtan Ciger, Qomtan Sarana, Qomtan Newal de em hemiya bi bîr tînin û bejna xwe li ber bîranîna wan ditewînin û em ji bo şehîdên xwe dibêjin bila rihê we şad bê. Ew xwestekên ku hûn di oxira wê de şehîd bûn îro pêk tên. Bi rastî pêngava ku hatiye destpêkirin bi vê armancê hat destpêkirin. Îro Sûriye di nav qeyraneke mezin de ye. Ev qeyran hem alî siyasî, alî wê ê siyasî heye, hem jî aliyê wê ê parastin heye. Di hêla parastinê de bi rastî li ser erda Sûriyê grûpên çekdar, grûpên Artêşa Azad ê ke bi îdaya azadkirina Sûriyê ketin ser rê, mixabin ji ber hebûna DAIŞ û Cebhet el-Nesra weke hêzên radîkal ê ku hêzên xurt in di alî madî manewî de li ser erdê xurt in, ev grûp bi tevayî hatin tasfiyekirin. Ez dîsa balê dikişînim ser ne ki rejîma Sûriyê ew grûp tasfiye kirin. Van her du hêza ev hemû grûpên çekdar tasfiye kirin û xwestin li ser erdê hêza ya ku li ber xwe didê li beramberî wan YPG, YPJ ye wan jî tasfiye bikin. Bêguman rejîm ji xwe re rûniştibû, rehet rûniştibû, ji xwe re seyr dikir. Emrê rejîmê dirêj dibû. DAIŞ, Cebhatun Nesra ketibûn ser pişta van grûpên çekdar û hema bêje di Rojava de, di Sûriyê de hêzeke ku li ber xwe dide nema. Pir grûpên piçûk ew jî ji ber ku bi YPG'ê re lihevhatin û îtîfaq çêkirin, ez dikarim bêjim xwe li ser lingê xwe girtin. Navê ku we jî kerem kir anîn ser ziman ku di bin banê Burkan El Firat de hatin cem hev din, niha cêş siwar ava kirine. Vana polîtîkek rast meşandin bin banê. Grûpekî bi navekî hatin cem hevdu û xwe bi nav kirin û bi rastî jî li ser piya man. Di vê manê de em dikarin bibêjin li li Sûriyê piştî salên dirêj yanî piştî çend sal ji şoreşê li ser erdê grûpên ku weke muhalefet weke artêşa azad xwe bi nav dikirin hemî hatin tesfiyekirin tune bûn yanî hema bêje neman. Maye DAIŞ, Cebhatun Nasra, yanî em dikarin bêjin Cebhatun Nasra jî wek berdewamiya DAIŞ e, DAIŞ berdewamiya Cebhatun Nasra ye. Mîna hevdûne wek hêzekê em hesab dikin. Û rejîm maye, rejîm maye û YPG maye. Wana xwestin va va hevsengî, va tewazina ji bo ku bişkê xirab bibe, ew rejîmê bi hev re bimînin. Dixwestin YPG ji pîşe xwe re bikin. YPG li beramberî vê nêzîkatiya van grûpên radîkal ê ke diket xizmetê polîtîka rejîma Sûriyê, diket xizmetê polîtîka dewletên dagirkerê li ser Kurdistanê, diket xizmetê polîtîka hêzên cîhanî heta astekê. Li hemberî wê YPG biryarek da ku wê DAIŞ li Rojava were paqijkirin. Û eger muttefikê me hebin asta Sûriyê de em xwe wekî Rojava berpirsyarê wê yekê dibînin ku tevayî Sûriyê ji DAIŞ azad bikin, rizgar bikin. Di vê manê de hemleyekî hatiye destpêkirin bi armanca paqijkirina DAIŞ ji Rojavayê Kurdistan û heta devera ku Kurd lê jiyan dikin, di navbera kantonan de jî devera ku Kurd lê jiyan dikin, ji ber ku hûn jî dizanin alî cografîk de Kurd li tevayî Sûriyê belav bûbûn, lê belê esas xeta esasî ji Efrînê hetanî Serê Kaniyê, hetanî Çiyayê Kizwanê, heta Hesekê Kurd lê jiyan dikin. Wan devera tevayî hem Kurdan hem gelekî li wê herêmî jiyan dikin. Ji vê terora DAIŞ paqij bikin li hember vê biryarek hat dayîn. Ev biryara xwe de israr kir û di vê biryarê de jî em dikarin bibêjin gavên serkeftî hatin avêtin. Bi taybet ev biryara hîn xurttir bû piştî rewşa Kobanê. Yanî piştî ku Kobanê bû armanca va hêza DAIŞ, hêza tarî û rastî em me me wê demê jî gelekî nirxand dema ku Kobanê ket yanî êrîş li ser Kobanê çêbû. Konseptek bû, planek bû, planeke navnetewî bû, planeke dewletên herêmê bû. Dixwestin mesîrê şoreşa Sûriyê biguherin. Hêzên me weke asteng li pîşê vê guhartinê didîtin. Ji bo ku bikaribin vê astengê ji pîşê xwe re bikin, pêwîst bû îrada me bişkînin. Îrada me jî xwestin di Kobanê de bişkînin. Kes ne li benda berxwedaniyek bi vî rengî bû. Bêguman destek jî çêbûn. Destekê hêzên navnetewî, koalîsyona navnetewî çêbû. Desteka pêşmerga çêbû bi qerara hêzên navnetewî çêbû. Grûpên Artêşa Azad desteka wan çêbû. Lê belê esas li Kobanê rihek hebû. Ew rih jî rihê berxwedanvan, rihê fedayî, rihê şoreşgerî li wê derê bi ser ket. Piştî serkeftinê ku di Kobanê de hatin bidestxistin û şûnde me viya êdî em tê de qenaet bûn. Pêwîst e DAIŞ ji vê herêmê were paqijkirin. Ji ber wê her tim weke xeterekê, wek tehlîkakê li ser herêmê wê hebe û pêwîst e DAIŞ bi temamî were paqijkirin. Bi vê armancê ev pêngav hat destpêkirin. Pêngava yekemîn ku di nîvê pêngavê de Şehîd Rûbar weke qomutanê cebha Çiyayê Kuzwanê bû, şehîd bû. Piştre pêngav bû li ser navê Şehîd Rûbar. Pêngav bi serkeftî bi dawî bû. Çiyayê Kuzwanê hat rizgarkirin weke xewnekî, xeyalekî gelê herêmê bû ku wî derê ne desthilatdar, çiyayê Kizwanê çiyayê gel e, ne ê desthilatdara ye, ne ê rejîmê ye, ne jî DAIŞa ku xwe dixwaze bike desthilatdar e, hat rizgarkirin û êdî ber bi Til Ebyad ve jî vê pêngava weke pêngava duyemîn hate destpêkirin. Eva armancê wê ê bêguman ê siyasî jî heye, ê leşkerî jî heye. Aliyê leşkerî de heger bi mentiqê parastinê tu lê mêze bikê, heta nîk dijminekî te nîzîkî te yê cîranê te ye, an divê ku tu wir paqij bikê an jî divê ku alî tektîk de tu bihêlê ku li ser te êriş çênebê. Va her du mijaran de jî em amade bûn. Li ser esasê paqijkirinê biryar hat dayîn. Çimkî êşeke mezin bi me da kişandin vê terorê. Gelê me koçber bû, bajarê me wêran bû, talan bû bi taybetî Kobanê û bi sedan şehîdê me çêbûn. Biryara paqijkirinê hat dayîn. Vîya aliyekî wê ye, aliyê wê ê parastinê ye. Aliyê wê ê alî parastinê de ev jî heye çimkî DAIŞ weke alî mentiq de Nêzîkatiya wî çi ye? Ji bilî mezheba Sinnî dervê wê tiştekî din qebûl nake. Mezheba Sinnî jî ya herî tund, herî radîkal ku ji xwe re gelek tişt fetwe pê derxistine, mubah kirine û xwe bi navê Îslamê, bi navê Quranê xwe pê didin jiyankirin, însana ji rê derdixînin. Ji ber wê yekê gelekî di vê herêmê de jiyan dikin hemî di bin tehlîkê de ne. Ber çava me dît li Til Temer gundê Berxabûr Heyanî niha jî bi seda însanên me ê ji ola xiristiyanî, aşûrî suryanî birin hetanî niha jî ne diyar in. Êzî Êzîdiyê Şengalê li ber çavan e heyanî niha ne diyar in. İşte li vê herêmê Tirkmen hene, Kurd hene, Kurdê Kurmanc hene, Misilman in. Ema ne di ne li gor mefhûmê DAIŞ in. Ji ber vê yekê jî vana hemû wê teslîmî DAIŞ bibana, wê tê xistana bin ewa xwe de, hegemoniya xwe de û wê bixwastiba xelîfakî îslamî ji te Sûriye, Iraq çê bike. Baş, yani niha ev ev tiştê we behs kir rastî wek wek panoramakê bû ji karê ku çêbû ji karê eskerî ji karê dibe re jî we hinek behsa ê siyasî kir lê ez dixwazim li aliyê siyasî hinkî dî ez ez em em ji hev derxin. Yani her Gavek eskerî wek dibêjin di di şoreşa de serkeftinek eskerî bi vî rengê mezin û giring hemberî wê ne yan jî pêre muwazî gavê siyasî hene. Di di aliyê siyasî de ev tevgera hanê tevgera gunhaka tecrîbak daxist tecrîba xweseriya demokratîk daxist beratiya gela bang dike netewek demokratîk dixwaze ava bike. Ez dixwazim aliyê wê siyasî Ne tenê di hundirê Sûrî de, heta li derdorê jî. Dikare çi çi bandorê bilîze, çi rolê bilîze, çi nameyê bigihîne? Belê. Bi rastî yanê di alî siyasî de jî gavê gava siyasî leşkerî paralel bi hevdu re meşiyan. Heta ez dikarim bibêjim gavên siyasî ji berî ê leşkerî hatin avêtin. Di Sûriyê de dema ku şoreşê li Sûriyê dest pê kir, yek hêzekî xwedî proje di Sûriyê de tune bû. Yani her kesî digot bila bila rejîm biçe bikeve bila Beşar biçe û hew. Pişt wê çi heye, wê çi bibe, wê bedîlê wê çi ye, alternatîfa wê çi ye, pergalek çawa tê xwestin. Projek bi vî rengî heta niha jî tune. Çunkî heyanî niha muhalefeta heyî û hêzên din, eseniyatên din ê ku hene hîn li ser projeyeke hevbeş li hevdu nekirine. Mixabin divê ku mere tim ji dîrokê dersa derxînê. Ji pîşiya xwe tiştê ku dibin tu jê ders derxînê. Li Misir, li Tûnis, li Lîbya, li Yemen şoreş çêbû. Ji ber ku bi rastî projeyeke bedîl tune bû, waye em rewşa wan wan dewleta dibînin. Yani şer pevçûn xilas nebûye. Yani wergeriyayê şey şerê navxweyî, şerê tayîfî. Lê di Sûriyê de tevî ku nirxandinên pîşê jî me dikirin, me digot Sûriye ne mîna van welatên din e. Çima ji ber ku şereke navnetewî wê di Sûriyê de were meşandin navbera hêzên mezin ên cîhanî û ên herêmî. Wê şer li ser Sûriyê şerekê cîhanî wê were meşandin. Hêzên cîhanî esas li Sûriyê li hev du dixin. Di van di bin va şerê mezin ê ki tê kirin de eger proje te tune be tu nikarî xwe ser piya bigirî. Ji bo wê jî di destpêka şoreşê de em xwedî proje bûn. Proje me hem ji bo navxweyî weke Kurd em çawa yekîtiya xwe çêbikin. Hem jî weke Sûrî em çawa xwedî derkevin. Proje me hebû ji bo Rojava pergala xweseriya demokratîk ji bo Sûriyê pergaleke ne merkezî, pir rengî, demokratîk, azadîxwaz tê de mafê hemî gelan were naskirin, destûra Sûriyê were demokratîkkirin. Vaya ji destpêkê de proje me hebû. Kesî ji vê bawer nekir. Mixabin Kurdê Kurdê me jî bawer nekirin. Partiyên siyasî hereka Kurdî li Sûriyê wan jî pê bawer nekir. û Ez dixwazim li vir bibûr me gotinê we carna dibirim. Yani pê bawer nekin ya nedixwestin bawer bikin. Yani ferq heye, cudabûn heye. Hinekan naxwazin, hinekan bawer nakin. Ez dixwazim vêna hûn çawa li ne? Yani ne tenê ê Kurd, Kurd jî û Ereb jî. Tiştekî çawa ye? Tiştekî çawa ye? Projek nû ye û ceribandina wê jî nû ye. Ez di vê baweriyê de me ji ber ku armanca wan armanc armanca ku me re pê derdikeve ser rê. Armanc çi ye? Armanc bûyîna desthilatdarî ye. Nayê me ne armanca me ne bûyîna desthilatdarî. Eger em bixwazin bibin desthilatdar em ê bi Sûriyê re bi rejîmê re îtîfaq bikin em ê sibe bibin desthilatdar ji ber hêza me heye. Ama armanca me demokratîkkirina sîstemê ye û civak bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Sîstemek nû ye, sîstema civaka demokratîk e, sîstema demokratîkkirina rejîmê giştî ye. Destûr de guhartin çêbe, mafê hemî gelan, biratiya gelan, netewa demokratîk bi hevdu re jiyan kirin. Vaya ez dikarim bibêjim pir neket serê wan. Neket serê wan. Çima neket serê wan? Ji ber ku mêzekirina wan a dîrokê, mêzekirina wan a jiyanê di xeteke rast de ye. Pozîtîvîst in. Yanî renga nikarin cudabûna renga nikarin fehm bikin. Xelas fêrî çi bûne? Tiştî modelê modelê hatine ceribandin dewlet netewe, mafê otonomî ye, şey federalî ye, işte mafê çandî ye. Fêrî van tiştina bûne dervayî wê tiştek din nikarin bifikirin. Ê netewa demokratîk modeleke pir nû ye. Modeleke wisa ye ku bi temamî demokratîk e, nerm e, devê wê vekirî ye, hemî nasnama digirê nav xwe, hemî çanda digirê nav xwe, hev re jiyankirinê digirê nav xwe û dermanê nakokiyên Rojhilata Navîn jî ev e. Dervayî vê tiştek nikare çareser bike. Mixabin vana bawer nekirin, qebûl nekirin, xwe îqna nekirin û nexwestin, xwestin bigihînin desthilatdariyê. Erzan li ser xwîna gel, li ser xwîna ciwana bigihînin desthilatdariyê. Viya me pêk anî, me ceriband û bi ser ket. Niha eger vê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk kantonan eger nabînin, eger pê îtîraf nakin, eger qebûl nakin, eger em bêjin rastiya wê di dunyê de nayê qebûlkirin, li ser nayê nîqaşkirin, ev nayê wê manê ku ne heqîqetek e. Di çavê desthilatdara de dibe ku ne heqîqet be. Ama di çavê gel de, di çavê civakê de, di çavê demokratan de, di çavê azadîxwazan de modeleke hat ceribandin û projeke girîng e û ji bo Sûriyê jî proje me heye. Baş. Niha di hemû serkeftinên ku ku em bên aliyê dîsa aliyê leşkerî di hemû serkeftinên leşkerî ku pêk dihatin di Rojavayê Kurdistan de ji Kobanê bigir dema Kobanê heta roja îro heta Til Hemîs heta Tilberek Çayê Kizwana û ji xwe niha ew cihên dî jî ku we bi nav kir Rawiya û Dehma heta bi Girê Spî tim êrîşik paralêl di aliyê ragihandinê de di aliyê hin dewletên cîran û nav netewî û navnetewî jî gelek deng hebûn xwestin va serkeftinên hanê reş bikin tarî bikin wek nihaka êrîşik mezin heye walla çi ne çi ye Ereba paqij dikin ji wê dekê Kurd in. Di eynî wextê de jî gelek teref dibêjin ne Kurd in. Yani yani tiştek pêkenok heye bi rastî. Lê em ê bên ser vê mijarê. Ev mijara ku ev sîstematîk nihaka xurt dibêjin tethîr erqî navê dikin bi erebî. Yani radijin kesên ereb wa tavêjin Kurda dixin dewsa wa dika çi maneyê dinê de. Ev êrîşên hanê çima wilo dijwar in vê carê? Yani vê carê taybetmendî ku heye. Bi rastî. Hemî hêzên ku aniha êrişî me dikin ne li benda serkeftinek bi vî rengî bûn. Çawa ji hêza xwe bawer bûn wê vê hêzê bipelixînin, wê reş bikin, wê ji holê rakin, wê işte yan bikin tabiê xwe yan jî wê tasfiye bikin. Her du jî nikarîbûn bikin. Nikarîbûn ne vê hêzê bikin tabiê xwe ne jî dikarîbûn tasfiye bikin. Çima? Ji ber ke bi rastî jî di alî rih de hêzeke manewî ya ku çavkaniya xwe ji nirxên însanetiyê, nirxên mirovahiyê digirê heye ku vê hêzê li ser piya digirê, fikrek, bîrdoziyek, felsefeyekê ku ev hêz li ser dimeşê heye, pê bawer e, pê ve girêdayî ye, ji bo wê diçê mirinê. Yek ev e, ya didwa jî bi azadiyê, bi biratiya gelan, bi demokrasiyê pê ve girêdayî û pê bawer e. Ber wê yekê ev hêz bi rih û can xwe daye ji bo azadiya Rojava, hemû gelên li Rojava û ji bo demokratîkkirina Sûriyê. Ji ber wê yekê konseptê ku hatin çêkirin ji destpêkê de heta nîna îşte projeya Rojhilata Navîn ya mezin, polîtîkayên dewleta Tirkiyê, polîtîkayên dewleta Îranê, polîtîkayên Sûriyê ji destpêkê de heta nî aniha xwestin bikin tabiê xwe nebû, xwestin tesfiye bikin ew jî nebû. Xeta sêyemîn de hêz weke hêzeke sêyemîn hebûna xwe berdewam kir. Ev rastiyek e. Ji bo wê ev hêzên li ser Kurdistanê dagirker in, vana naxwazin li Sûriyê li Rojava kiyanekî Kurdî siyasî çêbibe û dinya pê îtîraf bike. Viya naxwazin. Ev rastiyek e. Lê belê guhartin û veguhartinê ku di herêmê de çêdibin êdî ji bo projeya Rojhilata Navîn ya mezin jî ji bo hêzên navnetewî ê ku dixwazin li Rojhilata Navîn hegemoniya xwe çêkin êdî Kurd faktorekî esasî ne. Weke Lozanê nabe. Kurd vê carê di projeya wan de divê ku hebin. Ev Kurd kî ne? Berê hesabê xwe şaş kirin. Berê li ser Kurdekî hevkar, îşbîrlikçî hesabê xwe kirin. Ema hetanî astekê hat, ast wê astê şûn de nema dikarîbû pê re berdewam bike. Niha li ser erdê ku her tim îşte me weke îşte dûvikê PKK, weke îşte tabiê PKK tim terorîze bikin, krîmînalîze bikin, bidin diyarkirin û ji bo ku êrişa ser me meşrû bibînin. Hetanî niha propagandê xwe li hember me li ser çi kirine? Yani ev hêzên ê ser Kurdistanê dagirker ji ber ku li Sûriye eger kiyanekî Kurdî çêbibe, li Tirkiye çêdibe, li li Îranê çêdibe û li Başûr jî zaten çêbûye dibe ku misoger bibe. Wê demê xerîta siyasî ya Rojhilata Navîn tev tê guhartin, mecbûr in bi mafê gelê Kurd îtîraf bikin, di qada navnetewî de hebû Kurd weke hebûn, weke netew, weke milet were qebûlkirin. Ser vê esasiyê tiştê ku hetanî niha pê li dijî me propaganda dikin çi ye? Gotin hûn bi rejîma Baas re ne. Ji bo çi vê digotin? Me ji ber ku me bi rejîmê re şer îlan nekir. Em di vî warî de me siyasetek rast meşand, me guh nedayê. Lê di li ku derê ku rejîm bi ser me de hat, me lê da. Dinyayê vî dît. Yani me tu carî rast e me hicûmî rejîmê nekirî, ama me rojekê jî serê xwe ji rejîmê re daneniye. Du, li Qamişlo însanê me girtin, endamê asayîşê girtin. Li ser esasî ku berdin, bernedan ji rejîmê 50 kes hat girtin û bi ser de jî sê deverên Qamişlo ji destê rejîmê hatin derxistin. Êk cî ku rejîm tê de bû. Li Heleb bi rejîmê re şer hat kirin, li işte li li Hesekê bi rejîmê re şer hat kirin. Li ku dere ku rejîmê xwestiye me bi îrade bike, me bişkîne li wir şer pê re hatiye kirin. Hesab jî hatiye xwestin. Her tim bi heqê misîlemê hatî bikaranîn. Di du mijara din yê ku li hember me dişuxilînin çi ye? Niha hineka kar û îşê xwe berdane bi taybetî Encûmena Nîştîmanî Kurdî. Kar îşê xwe berdane, siyaset berdane, welat berdane, her tişt berdane, bi pey wê yekê ketine ku çend keçikê umr piçûk tevlî YPJ'ê bûne. Bi pê wê yekê ketine çend rojnamevan hatine girtin, çend siyasetmedar hatine girtin. Di vê warî de mesela rapora çêdikin, dosya çêdikin û dibin şikayeta me dikin. Ji xwe nikarin tiştekî bikin, diçin li cem hêzên mezin şikayeta me dikin. Dibêjin werin binirin işte bina Werin bikin terorîst. Werin wan bikin li qaîma terorê de. Mijara din ya ku pê li hember me propaganda dikin çi ye? Dibêjin welahî Kurd wê bibin desthilatdar, wê Ereba ji vê derê paqij bikin. Zat dibêjin Ereba paqij dikin, gundê Ereba dişewtînin. Ev bi xwe dereweke mezin e. Me biryara xwe dayî ku em û gelê Ereb li vir em ê bi hev re jiyan bikin. Ne tenê Ereb, Tirkmenê vir, Erebê vir, Suryaniyê vir, Asuriyê vir hemî em ê bi hev re jiyan bikin. Me vê em vê de em textîk nakin, em cidî ne. Em polîtîka me ev e, stratejîya me hev e, stratejîya me netewa demokratîk e. Ev derewek mezin e. Li ku dera ku şer lê çêbibe, dengê fîşeka were bihîstin, miletê sîvîl ê bê parastin wê dev ji cî were xwe berde xwe bide ciyekî bi ewle. Niha tiştê ku tê kirin ev e. Derveyî wê dema ku hemle dest pê kir, YPG pêş de diçû, pêş de DAIŞ milet ji ji gundê wan derxistiye, hemû mal mayîn kirine. Niha YPG bi mesela tenê li vê milê Çayê Kizwanê 7000 mayîn hatine çandin. Rojane bi bi sivîlê de diteqin. Ji xeyrî zadê ku zadên xelkê ê ku di nava dibin ba mayîn kirin. Gelek bi hezaran îktar zadê xelkê nav wan de bombe danîne derase nikarin herin biçin. Niha viya berovacî dikin wekî ku sankê mewlû kiriye. Ev nêzîkbûn bi temamî ne rast e. Derew e. Û ev konsepteke ortaq tê meşandin. Bi taybet dewleta Tirkiyê, Îran, rejîm, îtîlaf û ENKS bi hevdu re di nav konseptekê de ne. Yek pir aciz bûne çima hêzên koalîsyonê li Rojava destekê didin me. Wey evna kî bûn, ji kur hatin, heta duhû Amerîka ji van aciz bû, niha çima destekê didin van, em bûn esas, esas lazim bû em vana. Vê ew dikin. Li her derê diçin dibêjin şikayeta me dikin dibêjin PYD dixwaze li wir hukmekî bi yek partî çêbike. Mîna behs, ferqa wan û behs tune. Halbikê derew e di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de çiqas partî hene? 16 partî ne. Ji xênî wê çend mukewin? 14 partî û 34 saziyên saziyên civaka sivîl û sê mukewinên esasî. Di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de ne. Ku dera wê PYD bi tenê vi derê dixwaze bi rêve bibe? Derewek mezin e ev ya. Ev konseptek e. Konsepteke ya hêzên dagirkerên ser Kurdistanê ye û qebûl nakin, qebûl nakin ku vê rêxistina, rêxistina ku bi rastî ji dil pêşengtiya gel dike, tedhiye dike, fedekarî dike, xwînê dide, kedê dide, azad dike, pêş dixe, perwerde dike, mesela tehemûl nakin ku bi fikreke din e, nîrînek din e, ne dewletçî ye, ne dîncî ye, ne cinsiyetçî ye. Tehemula wan nîne ku îstiqrar çêbibe li herêmê. Di vê manê de dixwazim vê jî bibêjim. Mesela li Til Abyad, ser sînorê Til Abyad, eva bû belkî deh roj in miletê Til Abyad, gundê dûra Til Abyad heme çûye li ser sînorê Tirkî sekiniye, DAIŞ wî miletî ji xwe re kiriye mertalê zindî. Kes raya giştî dengê xwe nekir. Kesî dengê xwe nekir. Nedihiştin milet derbazî Tirkiyê bibe, dewleta Tirkiyê jî nedihişt. Nedihişt derbaz bibe. Kîngê Girê Spî hat girtin, dewleta Tirkiyê deriyê xwe vekirin û got kerem kin. Çima? Ji bo ku bi kar bînî. Milekî wî ev e, milê didwa Dewleta Tirkiyê DAIŞ mîna JÎTEM çawa di salên 80 de hetanî van salên dawiyê li Kurdistanê li hember hereketê Apocî şixuland, niha DAIŞ dixwaze li hemberî hêzên me yê Rojava bişixulîne pê. Bi pê xwestekê xwe bi cî bînê. Ji bo yekê deriyê ku ji DAIŞ re vekirî bû, 24 saeta alîkarî destek ji DAIŞ re dihat, ji milet re hat girtin. Cara yekemîn DAIŞ û yanî ne cara bibûrîn ne cara yekemîn bû wê YPG û dewleta Tirkiyê bibana cîranê hev de. Yan jî em bêjin Rojavayê Kurdistan û dewleta Tirkiyê wê bibana cîranê hev de. Vaye ji serê kanî em cîranê hev in heya Efrînê. Ev xet heme 900 kîlometr hudûdê me û Tirkiyê bi hev du re Bakurê Kurdistan Rojavayê Kurdistan yek sînor e. Em cîranê hev in. Ti pirsgirêk heye niha ji milê me de derneketî. Berûva ji wê dewleta Tirkiyê însanê me li ser sînor digirê, li îşkence dike, dikujê, çember çêkiriye, alîkariya mirovî bernade, birîndara bernade, ama ji DAIŞ re her tiştî vedike. Yani balkêş e DAIŞ tevî ku di lîsta terorê de ye, rêxistineke terorîst e, dinya tev vî tiştî dizanê, ama çima Wext DAIŞ ji Tilabiyadê hat derxistin, hemî hêzan bi hevdu re dest pê kirin antî propaganda çi ye? Aciz bûne ku DAIŞ şikestiye. Esas ne ku aciz bûne çima me Tilabiyad girtiye. Aciz bûne çima DAIŞ li hember me şikestiye. Çima? Ji ber ku wan razandinên xwe hemî li ser DAIŞ kirine. DAIŞ wê ji wan re gelek tişta bike. DAIŞ mîna maşayekê ku pê armancê xwe yê siyasî pêk bîne ji bo wê yekê ewqas aciz bûne, ewqas tepkî nîşan didin, redfeal nîşan didin wekî ku DAIŞ çima şikestiye. Her kes ji wê aciz bûye. Yani dixwazim niha pirskê derbarê mesela serêka Girê Spî bikim yan jî Til Ebyad bikim. Niha Til Ebyad Wek tê zanîn wek em dikarin bêjin nîvî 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 Kurd in nîvî Ereb in hin Seryan Ermen jî tê de hene weke dizanim Tirkmen tê de hene lê bêtirê wêna Kurd û Ereb in bi giştî nerînên ku tên gotin yanî wek bi çavkê Erebî lê dinerin. Yanî ez naxwazim ha nîqaşa vê bikim wilo ya ne wilo lê bi vî rengê hanê ji bo wilo jî ev êrîşên hanê xurt bûn. Nivîskarek dibêje li ser erdê girêdayî vê gotinê yanî dibêje li ser erdê nihaka tenê Ê ku mane ji bo bercewendiyê gelê Sûrî bi giştî kar dike, hêzeke navêna Yekîniyên Parastina Gel, Yekîniyên Parastina Jinê û çend grûpên Artêşa Azad ê wek li Thuwar el-Reqa, Liwa el-Tehrîr, Burkan el-Furat û hin hêzên dî biçûk in navê wan nenivîsandine, gotin ê ku bar dikin ev tenê ne. Baş e, pirs pirs niha wextê ku ev tenê bin Sûrî Rizgarkirina va ciya wê wê ne zêdî taqetê be ji va hêzan re. Wê ne giran be hemil. Yani wê ne barkî giran be. Aslında ew pir rast gotiye. Yani mewduiyen li ser erdê ji xênî wê kes nemaye. Yani mewduiyen wisa ye. Û bi rastî jî em ji bo Sûriyê tevî xwe berpirsyar dibînin. Em bi rengekî cografîk teng Li mijara Ne zêdî taqetê. Ha ev ji xwe pirs divir de. Ez dixwazim werim ser wê. Di mijara azadkirina gelan de û demokratîk demokratîkkirina pergalê de em bi rengekî cografîk lê mêze nakin. Çimkî em hemû hevdu bandor dikin. Eger li vir miletek li Qamişlo miletek demokratîk jiyan bike, li vê taxê demokratîk jiyan bike, li taxa din kole jiyan bike, mana vê demokrasiyê tune. Wê demê û rewşek din jî heye, eger Sûriye tevayî demokratîk nebe, Rojava jî azad bibe jî wê tim di bin tehdîda de be. Ji bo wê yekê em wekî erka xwe dibînin Sûriye tevayî rizgar bikin, azad bikin. Tabii ki viya wê di çarçeva planekê de were çêkirin. Hema wisa Bê qeyd û şert wisa hema xwe destê xwe bihejîne em niha rabin herin Reqa û em herin Dêrizûrê û em herin Humus û Hema em hazir in. Ji bo hemî rizgarkirina tevayî Sûriyê em hazir in. Ema muqabilî çi? Ma ne pêwîst e ev dinya jî vê hêzê rewa bibîne, dinya vê hêzê qebûl bike, dinya lazim e piştgiriya vê hêzê bike. Mesela ez bêjim Piştgiriya wê ji aliyê aliyê koalîsyona navnetewî ne rewa bûnekê. Tenê bi wî rengî nabe piştgirî. Yani piştgiriyekî tenê bi, bi balefiran tê kirin. Piştgiriya ku em. Balafir girêdayî dewletna ne, girêdayî îradena ne, girêdayî perlemana ne, girêdayî Amerîka ne, nizam Belcîka, nizam. Rast e. Heyanî niha ev peyma yanî ev peymana ku hatî çêkirin hêzên koalîsyonê bi desteka hewayî destek didin hêzên YPG tenê warê leşkerî de ye û ev alî leşkerî jî tenê ew bi xwe lê didin. Heyanî niha desteka çek nehatî dayîn, desteka lojîstîk nehatî dayîn, desteka teknîk nehatî dayîn. A din ev hêz, hêza çekdarî ji bo parastina fikrekê, projek siyasî şer dike. Hev hêza çekdar wilo ji jor de bi zembîla nehatî xwarê. Ev girêdayî xelfiyak wê siyasî heye, îradak wê siyasî heye. Îrada wê ya siyasî jî kanton in, Rêvebirê Xweseriya Demokratîk e. Bila hêzên navnetewî îtîrafê bi kantona bike, bêjin kanton rêvebiriyeke rewa ye, meşrû e. Wê YPG, YPG, YPJ û grûpên ku pê re kar dikin, wê tevayî Sûriyê amade ne azad bikin. Alî îradî de, alî manewî de. Lê piştgirî bo wê lazim e. Destek lazim e. Niha bi rastî jî ew ê me çêdibin. Yanî em weke tevger qaygê me çêdibin yanî metirsiyên me çêdibin. Çawa? Ji ber ku tenê alî eskerî de lê mêze dikin. Alî siyasî de vekir yanî pir de heyet tên dinirin dişopînin ê me vedixwînin vedixwînin cem xwe. Birêz Henîfe yanî ez dixwazim ka em hinkî behsa vê vê mijarê bikin. Çima alîkariya we eskerî dibe alîkariya wê siyasî nabe? Yanî li ser erdê, li ser proja we, proja kantona, xweseriya demokratîk çima kêmasî tu ku deyî, tu ku dimayî? Yanî hûn mesela napirsin carna mumkin e xitaba we biware ne ne nagihê hev yanî mişkile tu ku de ye? Çi problem çi ye? Bi rastî li ser me ketmek îlamî heye yek yanî ser me ewek heye. Her tim yani min gava dinê jî behs kir hinek hêz hene kar û îşê wan ew e me reş dikin. Yani diçin rûyê re rûyê me yê reş didin nîşandan. Alî ragihandinê de sergirtinek heye. Yek ev, ya di duwa jî ji ber ku nîrîna me weke Kurd em di teref in. Yên çawa esas di Rojava de weke gel, weke kîtla Rojava ji sedî heftiyê wê, heştiyê wê em bêjin vê fikrê destek dike. Ama partî siyasî hene temsîla fikreke din dikin. Weke me li şoreşê mêze nakin, weke me proje wana nemîna ya me ye. Û evana ji destpêkê de mêzekirina wana şoreşê û meşa wana şoreşê her tim Alîgirê wê yekê bûn ku ji derve de mudexele li ser Sûriyê çêbibe û çareserî Sûriyê giştî were çêkirin, pişt re mafê Kurd were nîqaşkirin. Ê vaye mînakê wê hene, doh li Qahîre kongrek çêbû. Elesas ê herî demokrat in li wê derê kom bûbûn. Gotina miletê Kurd bile qebûl nekirin. Eva ema em miletek in kî dikare vî înkar bike? Yani li ser esasê ku em xwe bidin naskirin bi rastî em bi xwe xwe bidin naskirin. Bila me ji me bibîsin. Ev mebesta min e. Ev mecala vê nayê vekirin. Çima nayê vekirin? Yani mesela niha dema em dinerin Em bên li nav hêzên YPG û YPJ binerin hin hene wek heta evên aktor, mumesil Emrîkî ne, Brîtanî ne, ê ji Hollywood bi nav û dengên dev ji jiyana xwe berdane, dev ji hemû jiyana wayê xweş berdane hatine ketin nav refê YPG û YPJ de. Hem jin jî hen û hem xort jî hene. Çima ev kesê hanê qane bûn bi rast rastiya îdeolojiya û fikra va kesê hanê, heqîqeta wa li ser erdê Çima di aliyê siyasî de hîna ev tirs heye wilo didilîne. Yani kêmasî carna ne wê ji aliyê we jî heye. Ji aliyê we wek tevger, di aliyê we diplomasî de, di aliyê we çûn û hatinê we de, danûstandina we de bi wanare, rengê xîtaba we. Ez dixwazim hinkî em vêna yani hûn hûn çi karin vê bersivê bidin? Dibe ku kêmaniyê me jî hebin. Yani dibe ku me tam xwe ne îfade nekiribe. Yani me tam weke ku tê xwestin. Me nekarîbê serkeftinên xwe, destkeftiyên xwe, proje xwe bi her kesî bide fehmkirin, bide naskirin. Dibe ku aliyê me de vê milî de kêmanî hebe. Û ez bawer dikim heye jî. Lê belê li pîşiya me hemû rê hatine girtin. Yani dixwazin me di hundirê çemberekê de bifetisînin. Yani hûn jî dibînin. Ana mesela ji bo ku em bikaribin herin welatekî derdê xwe bêjin yani hûn vê tiştî dizanin yani bürokrasiya wê lazim e vexwandin lazim e çûndin lazim e hatin lazim e ama devereke ku tu jê bi rê kevê tune derdora te tev dûrpêçkirî yek ev sebeb e ya dudwa jî min gotiya hêzeke kurd din heye her tim karê wê îşê wê li ser esasiyê ku pîşiya me astengî çêke Karê wê îşê wê ev e. Çima dibêje kî me dervayî vê me derva dihêlin dîktatorî dimeşînin bi tena xwe ne. Halbikî ne wilo ye. Tecrîbeyê destpêka şoreşê de heta nîna heye. Tiştekî me bi hev re kirin heye. Sebebê ku ev tiştekî me bi hev re kirin xera bûn hene. Niha jî li cem îtîlafê sekinîne. Îtîlafa ku bi qasî derziyekê bi mafê gelê Kurd îtîraf nake, Li kêlek îtîlafê her roj dev davêjin serkeftin û destkeftiyên ku li vê derê têne têne çêkirin. Dinya jî wer bawer dike ku ev hêzeke Kurd e, mezin e, îşte girêdana wî ya siyasî alî Başûr ve heye, heyanî niha Başûr mitefîkê hêzên navnetewî ne, gerek ew li vê derê bibin xwedî statû, lazim e statûyek wan hebe. Ê temam bira hebe bila kerem kin, em bi hev re bikin. Ewna çar salê şoreşê ye, 4000 şehîd hatiye dayîn. Ji xwe re rûniştine, tiştekî nekirine, niha hatine dibêjin em ê îşte nizam pêşmerga ji derve bînin werin vê derê nizam em ê bibin şîrîkê we. Were bi yanî tiştekî me tune tu bibe şîrîkê me. Her tişt tiştê gel e. Weye kanton binerin hemî yanî gelê xwe bi rêve dibe. Partiyê vê derê ne gelê me vê derê ji xwe re xwe bi rêve dibe. Were tu jî were tevlê bibe. Hilbijartinên herêmî çi bû wer tevlê bibe, tevlê nabe, çi dike xerîb labê, diçe xera dike. Yani ev sebeb in ku ji ji derva de ji asta navnetewî de projeyê me baş li ser agahdar nebin. Eva lê eva nayê wê manê ku em ne xwedî proje ne. Proje me ya ji bo Rojava heye, proje me ji bo Sûriyeyê. Proje me ji bo Sûriyê Konseya Sûrî a Demokratîk e. Ana eva bû çend sal em dibêjin bila hemû hêzên muhalefeta Sûriyê em di bin banê Konseya Sûrî a Demokratîk de em kom bibin, em deqene em karibin rejîmê re tiştekî bêjin. Ê ama na mesela vê milî de kom na yani nayên cem hev de. Oy wê me em gihîştin qenaetekê bi rastî jî ev ê hêzên ku xwe weke muhalefet dibînin nav li xwe kirine û derketine derva û li ser pişta vî gelî, li ser xwîna vî gelî, li ser xerabkirina bajarên vî welatî siyasetê dikin, êdî ewna nikarin temsîla gelê Sûriyê bikin. Bo wê em niha li hêzin nû digerin. Di bin banê Konseya Sûriyê a Demokratîk de kom bibin û çawa Burkan el Firat û grûpên din ê li derdora YPG a niha kom dibin di nav îtîfaqekê de tekoşînek tê meşandin, wê gelê li Sûriyê ê eslî û bi wana re îtîfaq wê çêbibe wê ev bibe proje yekemîn di Sûriyê de û bi rastî jî wê dawiya dawiyê wê ev proje esas were girtin. Baweriya me di vî milî de heye û tekoşîna me jî niha li ser vê esasî ye. Na na mesela di vî warî de xebat hene her roj mesela mikewenê me erebî di hundirê ew ê de ne rêvebiriyê de ne diçin hemî gunda digerin derdikevin îro jî duh jî mesela Şêx Hemêdî diham li li milê serê kaniyê çûbû hetanî wan gundên destpêkê hatine rizgarkirin geriya bû milet di wir e bila milet were mesela Girê Spî jî bi wî rengî. Deverêkê tên rizgarkirin ne ser esasî ku em diçin wê derê dagir bikin. Niha îro wek nûçeyan gotin birêz Henîfe hin nûçe nûçe lezgîn jî gotin gotin bi sedan xelkê vedigerin naka ji ji Tirkiyê ew kesên got Tirkiya derî vekirin naka dibêje em vedigerin eman heye Erebin Kurdin ê got hêzên ketine Tel Abyad wek alîkarî hûn fikirîne mesela hûn tişkî ji va kesar bikin çi alîkariyê ji war bikin. Ji Ereba re, ji Kurda re, kesên ê girê spî ê ku ew sivîlên ku niha vedigerin. Ti imkaniyat hene? Yani em bêjin wek dewleta Tirkî dihêle derî ve bi tiştî ku ez dixwazim hin malumata. Ez wê ne di wê baweriyê de min dewleta Tirkiyê îzin bide ku alîkarî destek ji wan re biçe. Lê ema di kantona Cizîrê de, kantona Kobanê de çi derfetê me hene bo wî gelê em ê bikin. Çi derfetê me heye em ê par vekin. Nanek me hebe em ê bi wan re par vekin. Esas gelê Girê Spî ji ji me ne xerîb e me nas dike. Yani bi salan em bi hev re jiyan dikin û dizanin ev YPG zarokê vî gelî ne. Vê tiştî pir baş dizanin. Esas êkê berê vî miletî da ber sînor ew bi xwe bi qêm û riza xwe neçûne mileta. Milet dizane ku Kurd tadel wan nakin. Ev pir baş dizanin. Esas êkê Daş bi zorê sîleha vê mileta hemî ji malê wan derxistin birin kirin mertalê zindî ji xwe re. Ji bo wê Daş çû milet rehet e. Milet bi baweriya xwe hatiye. Dizane ku li wê derê êkê niha li Girê Spî ne Kurd in û Ereb in îşte grûpên Artêşa Azad in wê tadel wana nekin. Bo wê rehet vegeriya li malê xwe yanî tiştekî qiyametek ranebûye. Êkê qiyametê radikin desthilatdar in. Ê ku dixwazin vî gelî bikin melzemê siyasetê bişixulînin desthilatdar in. Dewleta Tirkiyeyê ye. Baş. Yani pirsa min dawî şixulê sê deqê me mane ez pirsa dawî bikim dixwazim hûn ji min li ser vê nuqtê jî hinek tişt nabêjin. Li Bakurî Kurdistan yani hûn kî dibêje berabêje yanî mirov bikû neke bandora Bakur li Rojava heye ya Rojava jî li Bakur heye û wek Hat xuyanîkirin ku heta di hin hin çavdêran digot serkeftinên HDP'ê serkeftinê Kobanê berdewam dikin hîna. Baş e ev serkeftinê hanê ê gor li li Bakur çêbûn wê rûyê Tirkî guhert. Yan jî hîn wê biguhere yanî. Yanî ev şek û gomitê nemaye. Niha li di rizgarkirina Girê Spî de yan jî Til Ebyad ev jî bû tiştekî nû li ser erdê, rewşek nû derxist bi xwe re, rojevek nû derxist. Riya Koban û Cezîrê giha hevdû. Ev serkeftinên hanê dewleta Tirk çi jê tê xwestin bi rastî yanî gor li gor miletê Tirkî bifikirin. Û çi ji HDP'ê bi xwe jî tê xwestin ku wek hêzek siyasî xwedî weznin haka di Tirkî. Bi rastî di hilbijartina de yanî berê ji me digot hilbijartina de misoger bû. Polîtîka Tirkiyê ya ser Sûriyê îflas kir. Îmtîhane de ma. Yani derbaz nekir îmtîhan. Çima? Ji ber ke Tirkiye rêyek şaş hilbijart. Yani şûna ku li li Bakurê Kurdistan pirsgirêka Kurd çareser bike û gelê Rojava re destek bike, tercîha xwe li cem DAIŞ kir Tirkiye. DAIŞ destek kir. Hemû rêyê Rojava girtin, rêyê DAIŞ vekir. Ê DAIŞ êdî li ber êrişên YPG'ê dişkê, bin dikeve, diçe. Çima? Ji ber ku neheqî ye, batil e. Yanî hêzeke ku dişkê wekî ku tu xeyalê xwe li ser bûzê ava bikî. Hêzekê dişkê tu destek dikê. Di vê manê de dewleta Tirkiyê bi şikandina yanî DAIŞ di Rojava de di heman demê de polîtîkayên xwe Tirkiyê de jî têk çû wê hilbijartin jî mînaka wê yekê ne. Niha AKP ketiye rewşeke ku tehemula wî nemaye. Yani adeta tehemula wî nemaye yani. Eva bû çend rojin hilbijartin xelas bûye. Hikûmet ava nabe. Çima ava nabe? Ji ber ke her sî partî jî wek hev nîjadperest in. Navê wî çep be, navê wî miliyetgerî be, navê wî işte AK Partî be, navê wî çi be, wek hev nîjadperest in. Hingî ku hevdu li ser nîjadperestiyê sûr kirine, niha pêwîst e vê blokeke tam demokratîk derket pîşiya wan. Vê carê lazim e îxtiyara xwe bikin, tercîh bikin. Wê bi kê wê bi kê re koalîsyon çêbibe nema dikarin tercîh bikin. Ji bo wê AKP ketî nav hewldanên qirêj. Çi ye ev hewldana qirêj? Dixwazin di vê pêvajoya navberê yanî ya întîqalî heta ku hikûmet çêdibe di vê pêvajoyê de dixwaze provokasyona. Çêbike ku Weqt da'a yanî bi erebî dibêjin. Ji bo li ser kesî ne mehsûb bê. Ya niha di vê pêvajoyê de kî çi bike li ser yê din li ser wî ne mehsûb e. Çima ji ber ku berpirsiyarê vî îşî niha tune ne. Dixwazin şerekî çêkin bi taybetî şerekî Kurda ên navxweyî dixwazin çêkin viya destê Îranê jî tê de heye. Ev HUDA-PAR û îşte grûpên Îslamê radîkal di bin navê grûpên Kurd in. Sa berre hevdu bidin şerekî navxweyî çêbibe. Piştre îşte Ji bo ku bêje îşte vaye demokrasiya we ev qas e, biratiya gela hûn dibêjin ev qas e. Yani ji bo ku vî îspat bike ku em ne wilû ne. Ketî nav hewldanek bi vî rengî lê ez wî dixwazim dawiyê de vê bêjim. Bêjim ku dewleta Tirkiye hewce nake bitirsê. Kurd vî milî jî vî milî sînor jî vî milî sînor jî Kurd in. 900 kîlometre em cîranê hev in. Vê 900 kîlometre cîran cîrantiyê xwe em dixwazin baş derbas bikin. Em naxwazin bi dewleta Tirkiyê re tu pirsgirêkê me hebin û tu pirsgirêkê me bi dewleta Tirkiyê re tune ne jî. Wek Rojava. Wek Rojava. Alî siyasî de. Bêguman dozeke Kurd li wî alî heye pêwîst e çareser bibe. Kurdê vir jî eleqedar dike. Desteka madî manewî dikarê were kirin. Lê belê weke alî eskerî de tadeyek me li Tirkiyê bibe em zerar bigînin Tirkiye tiştekî wisa tune ye. Vê milî de jî dikare rehet be û hemû gelên li herêmê jî dikarin rehet bin, werin ser cî warê xwe, werin ser erdê xwe, mala xwe û bibin pişt pişt ji YPG re, YPJ re, ji Burkan Bibin pişta xwe, bibin pişta erdê xwe. Erê erdê xwe ser erdê xwe bin, neçin neçin koçberî, ji erdê xwe dernekevin û çi hêza me heye jî madî manewî em li vir çawa jiyan dikin ew ê jî li wir jiyan wisa jiyan bikin. Birêz Henîfe Hisên endama Desteya Rêveberiya TEV-DEM'ê gelek spas ji bo axaftinê. Sağ be spas. û temaşevanên hêja û delal ji wir jî dibêjim gelek spas ku heta niha wel me guhdarî kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta carek dî spas ji we re jî.